مجلس مالبتên şehîdan avajarê Hesekê têkildarî şervan û sivîlên di dema şer de ji aliyê hikûmeta Demkî ya Sûriyê ve hatine girtin daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hate gotin, mijara dîlgirtiyên li gel hikûmeta Demkî ya Sûriyê ne tenê dosyayeke siyasî yan jî kaxizeke bazirganiyê ye, lê dozeke mirovî û exlaqî ye ku bandorê li wijdanê her malbetekê dike. Herûha hate diyarkirin ku berdewama girtina dîlan di şer û mercên ku kêmî pîvanên dadperwerî û qanûnên navneteweyî ne, binpêkirina eşkerê ya mafên mirovan e. Li gel hikûmeta Sûriya ya Demkî ne tenê dosyayeke siyasî yan jî kaxizeke bazirganiyê ye, lê dozeke mirovî û exlaqî ye. Bê ku bandora lê wijdanê her malekê lê herêmên me dike. Berdewamiya girtina van kesan dûrî malbatên wan û di şer û mercên ku kêmî pîvanên dadperwerî û qanûnên navdewletî ne. Meclisê di daxuyaniyê de bang li hikûmeta Demkî ya Sûriyê û aliyên peywendîdar kir ku bi lez û bes hemû dîl û girtiyên li cem xwe azad bikin û çarenûsa windahiyan bê şert û merc eşkere bikin. Herwiha bang li hemû aliyên navneteweyîyên aktîv, rêxistinên mirovî û rêxistina xaça sor a navneteweyî jî hate kirin ku erkên xwe yên qanûnî û exlaqî bi cih bînin. Em daxwaz ji hikûmeta Sûriya ya Demkî û aliyên peywendîdar dikin ku bê lez û bez hemû dîl û girtiyên lê cem xwe azad bikin û çarenûsa windayan bê şert û merc eşkere bikin. Duyem, em bang lê hemû aliyên navdewletî yên aktîv rêxistina mirovî û rêxistinên xaca sor û navdewletî dikin ku erkên xwe yên qanûnî û exlaqî bê cih bînin û zexteke cindî bikin. Ji bo zanîna Hate destnîşankirin ku eşkerekirina çarenûsa dîlgirtiyan mafekî pîroz ê malbetên wan e û hate gotin dê li pişt doza girtiyên xwe bisekinin heta ku vegerin nava malbetên xwe. agirê benda manê femrî de.